Ez Mîdya Silêman, rêveber di Radyo Star FM, Radyoya Jinê de ji Tirbespiyê hatine tevlî kongreyê şeşemîn yê Yekîtiya Ragihandina Azad bûne. Ji xwe berî her tiştî lidarxistina vê kongreyê pîroz dikin. Li hemî endamên ragihandinê, her kesekî ku kar dike ji bo ku rastî jî bibe dengê gelê xwe, ji bo ku ji bona azadiya gelê xwe kar dike ez vê kongreya şeşemîn li wan pîroz dikim hem jî li hemî şehîdên ragihandinê pîroz dikim. Rastî lidarxistina kongreya şeşemîn di demekî wisa de yanî nirxandinekî gelek mezin jê re tê. Em bêjin tiştekî gelek giring e di demekê de ku seranserî Kurdistanê êrîş têne kirin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê êrîşên pir dijwar hene. Em bêjin hem de jî her carê di her êrîşekê de ragihandin dibe hedef. Yanî ev tişt tiştekî ber bi çav e. Di her êrîşekê de endamên ragihandinê dibin hedef. Em bêjin êrîş li wan tên kirin, endamên ragihandinê digihêjin asta şehadetê. Ji ber vê yekê lidarxistina kongreyê di vê demê de tiştekî gelek giring e. Li milekî din jî nirxandinên gelek giring di vê em bêjin di vê kongreya şeşemîn de hatin kirin. Ji xwe em bêjin kongreya destpêkê axaftinên mêvanan bûn, bi xêrhatin bû, em bêjin heger hilbijartina dîwanê bû, paşê jî xwendina rapora du sala bû. Em bêjin di raporê de ji xwe ew yek hate diyarkirin ku kêmasiyên ku di salên derbasbûyî de em bêjin çûn gereke neyên dubarekirin. Dîsa jî em bêjin pêkve ber bi ragihandinekî azad, bîrewer, em bêjin Armanc ew e, yanî pêwîst e ev yek di demên pêş de hebe. Li milekî din jî ji xwe nîzama daxilî wekî ku jê re dibêjin bi zimanê erebî ya YERA'yê yanî Yekîtiya Ragihandina Azad hate xwendin û li ser wê jî gelek nirxandinên girîng hatin kirin ku eger guhertin tê de çêbibe yan na di yanî li hem nava xwe de gelek nirxandin em bêjin girtin. Niha jî hîna kongreya bi nîqaşên gelek giring dewam dike. Ji xwe armancê ew e ku rastî jî hemî endamên ku di nava saziyên ragihandinê de cihê xwe digirin, endamên Yekîtiya Ragihandina Azad in. Ji bona azadiya vî gelî, ji bona ku bibin dengê vî gelî ku ev 10 sal in ev gel di nava şoreşekê de di nava şoreşekê de di nava şoreşekê de jiyan dike û şoreşekê birêve dibe. Rastî jî ev ragihandin bi bêdengê wan a, bi bêdengê rastiyê, bi bêdengê azadî û wekheviyê û bîreweriyê yanî ragihandinekî bîrewer hebe. Em jî di wê hêviyê de ne ku ev kongre bi encamên ku xizmeta hemî ragihandinê, xizmeta hemî saziyan û xizmeta gel bike bi dawî bibe û gelek spas ji we re. Navê min Cûdî Elî, nûçegihana Ronahî TV. Ji xwe em jî yanî weke endamên Yekitiya Ragihandina Azad di vê kongreya şeşemîn a Yekitiya Ragihandina Azad de hazir bûne. Bi rastî jî yanî em bêjin tiştekî bi wate ye îro ev roj yanî hemû rojnamevanên herêmê li hev du kom dike. Her kes yanî fikrê xwe em bêjin dinirxîne, pişinyarên xwe dike, nirxandinên em bêjin rapora salê ku hatiye xwendin dike. Yanî li vê derê diyar dibe ku li vir dixwazin bigihêjin encamekê. Yanî ji ber wê her kes bi nêrînekê bersiva xwe dide. Dixwazin bi hevdira kanibin rastî jî ragihandineke azad di herêmê de çêbikin. Bi rastî em bê her kongreyek çêdibe yanî bêhtir encamên pêşketinê çêdibin. Ji ber ku li wê derê hem nirxandin tê kirin ji aliyê saziyên ragihandinê yên cuda ve, ji aliyê rojnamevanan ve hem jî em bêjin pişniyar tên kirin. Tiştê ku em bêjin nîzam daxiliyê de jî hatiye nivîsandin li gorî wê guhertin çêdibe. Yanî ev xwe pêşketinek e. Yanî ez dibêjim yanî li gorî min wê ev kongre yanî bibe hêviya ku ragihandineke azad bi rastî jî ku bi taybet di sloganê de balê dikişîne ser berpirsiyarî û berpirsiyariya em bêjin rojnamevan. Gerek rojnamevan jî bi rastî li gorî rewşa heyî herêm ku niha tê de ye di her warî de civakê eleqedar bike û rastî jî bikaribe tiştên ku bi bandor çêbike. Ji xwe navê min Şêrîn Hesen e, pêşkêşvan di qenala Stêrk TV de. Taybet ji bona Kongreyê Şeşemîn yê Yekîtiya Ragihandina Azad ku hatî lidarxistin, destpêkê bêguman em li tevahiya rojnamevanan pîroz dikin ku kongreyekî xwe di şeş gavê xwe de tê de avêtî ku cara şeşemîn jî tê lidarxistin. Bêguman destpêkê em li tevahiya rojnamevanan pîroz dikin. Dema kongreyekî vî rengê hanê taybet di van rewşên ku em bi xwe li vê diratê jiyan dikin were lidarxistin bi vî awayê berfireh û bi tevlîbûna tevahiya rojnamevanên ku li vê dira kar û xebat dikin çi di qenala de bin çi di radyoha de bin çi rojnamevanên ku bi xwe karekî taybet yanî em dikarin bêjin musteqil bin kar dikin cihê xwe di vî kongreyê hanê bigirin bêguman ev bi xwe bi tena serê xwe cihê serkeftinê ye. Ji xwe em dikarin bêjin ferq û cudahiya di navbera kongreyê ku pêncemîn hat lidarxistin û şeşemîn hat lidarxistin ev kongreyê hanê rast e di nava kurd û kêmaniyan derbas bû. Dibe ku di kongreyê xwe yê pêncemîn de geleke rexne. hebûn, gelek kêmanî hebûn, dibe ku di wan rexne û kêmaniyan bihatana sekinandin, lê em bikin nekin dema gaveke şeşemîn jî were avêtin ruxmî hemû zext û êrîşên li derdorê taybet li ser ragihandinê ku taybet ragihandina li Rojavayê Kurdistanê dixwaze bi rengekî azad xwe bide diyarkirin ku tevahiya dewletê navnetewî û tevahiya cîhan jî vê ragihandina hanê bi vê azadbûna wê jî nas bikin, bêguman cihê serkeftinê ye. Bêguman kongreyê şeşemîn ku were lidarxistin yanî ji sala 2012 heta roja îro ragihandina azad bi rengekî fermî hatiye damezrandin, deh salê xwe derbas dike û şeş kongreyê xwe li dar dixîne. Bêguman ev bi tena serê xwe bersiveke gelekî mezin e taybet li hemberî wan kesê ku dixwaze wêneyê ragihandinê yê li Rojavayê Kurdistanê bi rengekî şaş, bi rengekî çewt bide diyarkirin. Bersivekî pir diyar e, pir xurt jî taybet ji bona wan hêzên hegemonîk ku dixwazin vê ragihandina hanê jî her tim û tim bi hemû hewldanê xwe vê ragihandina hanê bin pê bikin. Bersiveke pir mezin e taybet ji êrîşên dewleta Tirkiya dagirker ku her tim û tim şehîdên ku taybet di vê xeta ragihandinê de şehîd ketin ku wan dikirin hedef ku heta roja îro li ser şopa wan şehîdê hanê kongir tê lidarxistin bi tevlîbûna bi dehan kesê ku li vê deka jiyan dikin û kar û xebatekî taybet ji bona xwîn û fedekariya wan şehîda din xuyanî kirin, ew bi tena serê xwe bersiveke pir pîroz e. Rastî hêviyê me ji bona vî kongreyê hanê pir berfireh in, pir diyar in. Hêviyên ku em dixwazin di her kêliyekê de wan hêviyê me bi cih werin. Hêviyê ku em dixwazin hîn bêtir taybet ji bona dewletên navnetewî, ji bona Yekîtiya Ewropî ew were diyarkirin û taybet têkiliyên vê kongreyê hanê vî Yekîtiya Ragihandina Azad bêtir bi wan re wer diyarkirin ta ku bêtir şer'iyeta xwe li vê deka hanê bi cih bînin ta ku bêtir bi rengekî azad ne tenê li Rojavayê Kurdistanê, ne tenê li Sûriyê, ne tenê li her çar parçeyê Kurdistanê na li her deverekê bi rengekî azad kar û xebatê xwe bike. Di vê yeka hanê em dikarin bêjin kar û xebat ne ser esasê ku tenê ez karekî bikim na ez li wê deka di nameyekê bidim diyarkirin, ez doza xwe bidim diyarkirin, zimanê ku bi hezarê sala ez tê de hatibûn qirkirin û çewsandin û û pijaftin ez wê yeka hanê bidim diyarkirin. Bê guman hêviyê me ji bona vî kongreyê hanê pir berfireh in û ciyê serbiland birindliyê ye rastî ku kongreyê me yê şeşemîn bi vî rengê xweş hat lidarxistin. Bê guman kongreyê me jî dilî wî vekirî bû ji kesên ku tê de rûniştibûn ku rexne dihatin qebûlkirin, rexnedayîn li ser wan rexneyên ku hatibûn xuyanîkirin jî dihatin kirin ta ku em bi xwe jî niha em bawer in ku çi hêviyê me, çi dawiya vî kongreyê hanê.